Ew nexweşiyên evê jinê li ser destdana pê hevjînê xwe dîtî, wekir ku berê sê zarokên xwe bidete rakirina mînan. Em mecbûr în dê rêkê di xwe paqij keyn, ewî dê di xwe paqij keyn. Bo mirovê di xwe, bo kes û karê di xwe, bo miletê xwe û vatên dî ewa dê rakeyn. Ji bilî ku hevjînê wê bû qurbanê mînan, di mawê du salan de du cegerên ber dilê wê di demê rakirina mînan de şehîd bûne. Çarê çi cara çû jî digot ne meelî me em bîne ve. Bes min got daw pêviya Xwedê ve bi ev îdia şehîd hatîn. Ne meelî me keş me li vara mînît. Wanê her kesekî vî şûlî biket û biçît berevaniya xwe biket gelek baş e. Berevaniya miletê xwe biket, axa xwe biket, erz û eyalê xwe biket. Şehîdbûna du birayên Faris nebûne rêgir ku ew destan li wê rêkê berdet. Ew dibêjît her mîneka em radikeyn, jiyana kesekê ji mirinê û pekeftiyê qurtal dikeyn. Bavê min sala 75 ê li pêşmergatiyê di şerî de pêyekê wî jê vebû. Pêyekê xwe ji dest da û pêyekê darî hebû. Bes êk ji egerê serekiyê ku min min ev şûle berdewamî pê daye heta nû kew ez ez bi cih jî nahêlim kî şûlê betal nakem. Ew bû min nexweşiya bavê xwe dît wextê piyekî ku mîn û teqemeniya welê pê wî jê vebûy û hem nexweşiya xêzana me jî egera pekkeftina wî. Ev e teqrîben ev e 17 sal e em vî şûlî dikin. Ez bêjim 17 salê dijî heke Kurdistan paqij bibîtin ji mîn û teqemenî ya gelek baş. Yani rejîma Saddamî hind mîn û teqemeniyê çandîn li Kurdistanê. Ev ev ê DAIŞ jî metirsiyeke mezin e û xirabtir e şiyê Saddamî çunkî ev ê DAIŞ navxaniya da van mîn û teqemeniya çînîtin. Li destpêkê û tanoke her sê birayan şiyayne peşdariyê di rakirina 10,000 mînan da bikin. Piştî destdana du birayan ew jî amade ye heta bimrît li ser rêbaza wan berdewam bît. Sala 2012 birayê min Hîvîdar şehîd bû li devera Dêrebûnê. Ekîd me hezret wisa dikirin. Yani min hezir dikir mesela bêjme Ferhadî ku vî şolî betal ketin û sehkete şolekê dî. Bes çi cara negehişte hindê ku ez bêjme îla dê betal ke. Hema min hezir bi xwe dikirin. Wekî dijî heke xwe me betal kiriba jî wê rojê. Vê gavê ev şereb ser me de hatî û ev DAIŞ hatîn em her du de her çîne vî şolî. Her du çîn. Tekîd ev e wacibeke li ser hemî kesê, her kurdekî, her her kesekî li ser vê axa Kurdistanê bijît wacibeke û serferazî ye. Her du bira Hîvîdar li sala 2012 û Ferhad jî di şerê DAIŞ de li berûkên şerî di demê rakirina mîn û teqemeniyan de şehîd bûyne. Birayekê wan dixwazîtin ku zarokên wan a nehêne ji bîr kirin. Bo hikûmeta Herêma Kurdistan dîsan cihên berpirs zêdetir piştevaniya dezgayê mîna bikin, bo rakirina mînan û teqemeniyan zêdetir piştevaniya wan bikin, cihên tişê tişê taybet bi karê wan ve ku bo silametiya wan bo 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 saxî û silametiya wan dabîn bikin. Dîsan xêzanên wan jî yê şehîda ku ev ku ne bes her xêzana me bi tenê ye, gelek xêzanên dî jî hene nehêne ji bîr kirin. Ji ber wan hêrişên di salên pênciya û heta nûke hatîne ser Başûrê Kurdistanê, bi hezaran mîn û teqemenî li paş xwe hêlayne û zêdebarî bi hezaran welatî bûyne qurbanî û heta nûke bi dehan gencên Kurd di demê rakirina wan mîn û teqemeniyan de wekî Ferhad û Hîvîdar şehîd bûyne. Li sala 1975 babê vê xêzanê pêyekê xwe ji egerê teqemeniya ji dest da. Ew nexweşiyên wan a ji babê xwe dîtî bû eger ku dest bi rakirina teqemeniya bikin li Başûrê Kurdistanê. Sereray ku du kes ji vê xêzanê jî şehîd bûyne ji rakirina teqemeniya lê heta nûket berdewam in û şiyayne pitir ji hezar kesa ji vî Başûrê Kurdistanê ji mirinê qurtal bikin. Nasir Elî Rûdaw, Duhok.